Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja em dîsa di bernameke nû de li pêşberî we ne. Ev bernama me li ser eqîda Îslamê ye. Vî şeklê hanê em vêga di eqîde de em li ser erkanê îmanê disekinin, ji erkanê îmanê baweriya pêxembera em li ser wê disekinin. Vî şeklê hanê îro em ê ser ka wezîfê pêxembera çi ne? Yanî wezîfê pêxembera, pêxembera çi ji însana re dibêjin Xwedê emrê wa kiriye bi çi? Yek ji wezîfê pêxembera ev e, Da'wetuhum ila ibadetillahil wahid. Însana da'wet dikin bi bal îbadetê Xwedê ve, îtaeta Xwedê tenê ve. Ve îblaghi rîsaletihi li aqwamihim dûne qehrin ew îkrah. Teblîga rîsaleta Xwedê, tiştê Xwedê ji wan re şandî, tiştê Xwedê wan pê şandî, ji însana re bêjin, teblîg bikin, bigihînne wa. Ji bo însan cahil nemînin, ema di teblîga enbiya ew pêxembera de qehr û îkrah zor tine. Yanî zor di dînê Xwedê de tine. Lewra zor hebe îmtîhan çênabe. Yanî zor çunku dinya ciyê îmtîhanê ye. Ji bo wê zor tine. La ikrahe fiddîn qed tebeyyene ruşdu minel gey Xwedê ta di Quranê de beyan kiriye zor di dîn de tine. Zor hebe xelk dibin munafiq. Ha vêga yek zorê li xelkê bike êdê tu gere tu vî şeklî bikî tu musulman bibî tu felan bibî wê xelk bibin munafiq yanî. Ji bo wê zor zor tine. Îdî tebî hinek meriv cana serê meriv di ew çî dibe ya wexta zor tine ev cîhad çi ye? Tî cîhad îstîmalkirina sîleh e, îstîmalkirina şûr e. Yanî mesele ev çi ye? Ev sîleh di hember zalima de ê ku heyat heq, heqê heyatê, heqê dawê, heqê teblîgê nadine insana. Pêşiya dawet ê ku dawetvanê riya Xwedê dawetçi ya, pêşiya wa digirin, pêşiya pêxembera girtine, nehiştine pêxember dawa xwe ji însana re, dînê Xwedê ji însana re bêjin. Yani ji jê re bûna mane, bi wî şeklî xwestine ku xel daîmî kafir bimînin. A yanî vî şeklê hanêkê Xwedê Teala êdî emrê cîhadê kiriye li hember vanê çavsor ku nahêlin dawetvanê Îslamê dînê Xwedê ji însana re bêjin û teblîg bikin we ya xwed enbiya û pêxemberê Xwedê Teala dawa Xwedê ji însana re ew ku bikin a xwed xelqê cebr û zulm û te'dê li xelqê dikin ji bo xelqê bixine kufrê de. Ji bo xelqê bibin mani'ê Îslamê nehên xelq ehkamê Xwedê di heyata xwe de tetbîq bikin. Ha ev çavsorê ha, ev xeddarê ha, evanê ku bi vî şeklî ha Xwedê Teala cîhad li pêş li hember wan çêkiriye ji bo wî mani'î rake. Ha piştî mani' rabû ha tu ketî mesele ortameke wisa de, tu ketî cemiyeteke wisa de kes ji te re nabe mani'. Tu dînê Xwedê bêjî tê bêjî kes nabe mani'ê te, tu çi bêjî tê bêjî dînê Xwedê çi be kes nabe mani' nabê nebêje. Wexta tu bêjî te naxine hepsa de, te na te te nakujin, te mesela te'dê li te nakin, zulmê li te nakin, malê te naxwin, ew kê nakin, tu serbest î. Ha wexta tu serbest bî lazim e tu jî tu bi sîleh xelqê bi zor neynî misilman nekî. Tê dînê Xwedê bêjî, ha xelqê qebûl kir, kir. Qebûl nekirê, zaten ezabê Xwedê cehennem heye. Li dinyayê jî Xwedê Teala afat, bela, ezabê Xwedê hene, dişîne bi ser însanê ewk ve. Însanê ku îtaeta emrê wî neke, li axiretê jî ezabê cehennemê ji bo wisa heye. Êdî wexta ku tu jî rabî xelqê bi zor musulman kî ev ya ne rast e û hinek rabin bi zor nehêlin xelq musulme xelqê însanê musulman bi zor bikine kafir ev jî nayê qebûlê. Xwedê di Quran de gotî Uzine lillezîne zulimû mesela Xwedê Teala izin daye Uzine lillezîne yuqatelûne bi muqatelûne bi ennehum zulimû. Xwedê Teala izin daye vanê ku qîtalê izna qîtalê daye ji ber ku zulm li wa bûye izin daye. A ji ber vê yanî em viya vêna ji hevdû veqetînin. Yanî di dînê Xwedê de zor tune. Belê yanî ev tiştek di vê dirê de heye. Mesela însanek dînê Xwedê bike pêkenik jî nabe. Mesela însanekî wexta dînê Xwedê qebûl ke lazim e şert û şurût û ehkam û ewkê wî tevî qebûl ke. Nîvî qebûl ke, nîvî qebûl neke, bi dînê Xwedê bileyze, li gorî ewka xwe dînê Xwedê Teala ew ke ev ya Xwedê wê qebûl nake. Ha tu îmanê bînî tu neynî di serbestî. Ema piştî te îman anî te dînê Xwedê qebûl kir, ha tu dînê Xwedê di destê xwe de bikî oyuncaq û leystik, ev ya nabe. Wexta te got misilman im ke şert û şurûtê ewkê îslamê çi bin divê tu bînî cî. Tu neynî cî Xwedê Teala di şerîeta xwe de dînê xwe de hinek ceza hinek ewk dane serê. Weke mesele bîle teşabe ev te dî wetandaşî. Yekî tu bî wetandaşê dewletekî, Yanî kes te zor tu bi zorê xel te mesela bi zorê nayînî te nakin wetandaşê xwe. Tu bi riza xwe tu çûyî te îltîcayî cîkê kir tu bûyî wetandaşê wa. Ha tu bûyî wetandaşê wa ew dewlet wezîfa wetandaşa çi ye tev li te tetbîq dike. Tevî wezîfa wetandaşekî çi ye wan ewka tevî li te tetbîq dike. Çunku te ew tişt qebûl kirine. Wexta tu wetandaşiya we qebûl dikî te ew tişt te ew ewk jî te tev wezîfe jî te tev qebûl kirine. Ha îdî mesele însanek Xwedê wî bi zor misilman nake nabê were misilman be. Ama piştî ku tu misilman bûyî lazim e şert û şurût û ewkî îslamê çi bin tu bînî cî tu neynî cî aha mesela ceza hene. Mesela di îslamê de zina heram e. Ha yekî zinayê bike dewleta îslamê hebe wî wî mesela cezayê wî bidiye cezayê zinayê ya mesela recm e weya xwe te jî mesela yanî sad dare weya xwe te cezayê Iraqê mesela di îslamê de Iraq heram e Xwedê dînê xwe de heram kiriye yekî Iraqê be xwe cezayê wî heye. Ama yekî ku misilman nebe ha yekî kafir Iraqê vexwe di memleketê îslamê de jî vexwe wî ceza nakin. Çunku wî îslam qebûl nekiriye. Ha, yekî mesela kafir be di welatê îslamê de tabî bi namûsa misilman e mesela te dî ev zina di temamê dîna de heram e. Ew mesela wexta xiristiyan be yehûdî jî be dînê wa de jî heram e. Ji bo wê yekî zinayê bike yanî en bi hindikey dînê wan li wa tê tetbîqkirinê. Yani ne ji bo ku ferza îslamê ji ber ku di dînê wa de jî wilo ye. Mesela ew yanî zina tecawizî namûsa xelqê xelqê bike. Yanî ew ew ke. Yanî werhasilî gunehê şexsî bin ku tesîra wê negîje insana zulm û te'dê li insana neyê kirin zerara wan ne ne mesela nede cemiyetê zerarê şexsî bisî bin ew ka wê tune ye. Yanî wexta ew şexsê dînê wî çi be di dînê wî de ew jê re helal be Şerîeta Xwedê jê re helal kir. Yanî jê re şerîetê ne helal e ama wî ceza nake li dinyayê. Cezayê wî axret e. Xwedê te re li axretê wî wî ceza bike ama li dinyayê wî ceza nake çunku bawerî neaniye pê. Vî şeklê hanê ewkek heye. Dî Xwedê Teala Celle Celle di Quranê de beyan kiriye Welaqed be'ethna fî kulli ummetin rasûlen en i'budullah wectenibut-tağût. E, gotiye me şandiye ji temamê ummeta re, ji temamê milleta re. Yanî ji temamê qewma re. Me pêxember şandine. Me ti qewm bê pêxember neştiye. Temamê pêxembera ev ji xelqê re gotine îbadetê Xwedê bikin. Yanî wezîfa pêxember ev e. Ku ji însana re bêje îbadetê Xwedê bikin, îtaeta Xwedê bikin. Rebbê we Xweda ye, ewî we xuliqandiye, ew nan û av û îhtiyaciyê we, rizqê we ew dide. Her tiştê we di destê wî de ye. Ji ber vê na ji Xwedê re îbadet bikin, hifza xwe ji taxûta bikin. Taxût evê ku bi hukmê Xwedê hukum nakin kî dibe taxût e? Ê ku bawerî bi dînê Xwedê, bi şerîeta Xwedê neanîbe û bi xeyrî ji xeyrî hukmê Xwedê bi hukmekî dî hukum dike, ew taxût e. Çunku taxût mana tuxyan mana meriv hed derbas ke, tecawizî hed bike. Yanî ji hudûdekî derbas bibe. Hudûdê ku Xwedê daniye, daîra helal, daîra şerîeta Xwedê, daîra helal, ha ê ku ji wê daîra helal derbasî heramî be tiştê Xwedê heram kiriye, men'e kiriye, ha derbasî wê bibe jêr tê gotin taxût. Îdî hukmkirina bi hukmê Xwedê ew jî emrekî Xwedê ye û derbasbûna ji wê ku meriv bi xeyrî hukmê Xwedê bi hukmkê dî hukum ke, ew tabî meriv heddê xwe derbas dike, daîra helal derbas dike, a ew ya însan dibe taxût. Îdî Xwedê Teala gotiye, îbadetê Xwedê bikin, îtaeta Xwedê bikin, îtaeta taxûtan nekin, evê ku bi hukmê Xwedê hukum nakin, îtaeta wan nekin. Lewra ê ku bi hukmê Xwedê hukum neke, ew ê zulmê dike. Edalet hukmê Xwedê ye, şerîeta Xwedê ye. Wexta ku insanekê bi hukmê Xwedê hukum hukum neke, a ji xeyrî hukmê Xwedê zulm e. Xwedê Teala qebûl nake. Ha piştî Xwedê Teala qebûl nekir te ew kir, tu dikevî zulmê de, artiq heq, huqûq felan tev dikeve bin piya de. A bû şeklî. Eger em însan li gorî tewsiya va pêxembera em biçûna û me ji xeyrî hukmê Xwedê hukmekî dî qebûl nekira û me me rabû me ji xeyrî Xwedê îtaeta hinekî dinê nekirana di heramiyê de, di wî tiştê ku Xwedê heram kiriye, men'i kiriye. Me îtaet nekira îro ev zalim, dîktator, emperyalîst, evan ew ke îro wê li ser serê me ne hakim bûna wê ev zulm û tade û ew ku fîtne û fesadî ew ku wê tinebana. Wê edalet li ser me hakim bûna, kesî heqê kesî nedixwar, kesî ew nedikir, ku zalim bi qewet nedibûn, dîktator çê nedibûn, emperyalîst çê nedibûn. Vî şeklê hanê ama ev tiştê hatiye serê me tev ji ewka destê me ye ku me tewsiya pêxembera me yanî emrê wan goyê xwe nekiriye û me rabûye îtaeta Xwedê nekiriye me çûye îtaeta ji xeyrî Xwedê me îtaeta va emperyalîst û taxûta kiriye a ji lewma em ketine vî halê anê de. Çare çi ye? Ah çare em vegerine emrê Xwedê. Em meriv ji bin zulmê, ji bin te'dê, ji bin ewkê, ji bindestiyê meriv bi bi îtaeta zalim û kafira meriv ji bindestiyê xelas nabe. Divê em vegerine heqîqeta xwe, eslê xwe. Em vegerine riya enbiya û pêxemberê Xwedê ji me re şandî. Em vegerine şerîet û dînê Xwedê Teala, çunku edalet ew e. Ha em vegerine wê em îtaeta emrê Xwedê bikin, em li ber dîktator û zalima em rabin em îtaeta wan nekin, ha wê Xwedê Teala tewfîqê bide me, nesretê, alîkariyê bide me, em ê dîsa bigihîjine heq û hiqûq û azadiyê û em ê ji bin te'd û ewka zalima derkevin. Feminhum men hedallah ve minhum men haqqet aleyhi aleyhi dalale. Hinek insana Ev teblîga pêxembera, ev tiştê ku gotine îtaeta taxûta nekin, îtaeta Xwedê Teala bikin, ev tişt qebûl kirin. Ew qebûl kirin, azad bûn, serbilind bûn, bûn ezîz, bi izzetî bûne xweyî izzet, bûne wilo yanî di temamê hucrê wicûda wa de izzet û edalet bi cî bû. Û hinek ji wa jî ketine riya dalaletê de û ew riya dalaletê artiq tehde û eziyet û ew ku filana wê temam di heqê wa de hate cî. Ka bê yanî wexta ê ku îtaeta Xwedê nakin îtaeta taxûta dikin çi tê serê wa tev hate serê wa. A îro halê me, halê dinya me, halê însanê me îro em bi çavê xwe dibînin. Îdî ev Xwedê di ayeteke dî de wiha gotiye, Ve atî'ullah ve atî'ur-resûl. Îtaeta Xwedê bikin. Îtaeta pêxemberê Xwedê bikin. Çunku ê ku we xuliqandiye ew e. Ev pêxemberê hanê Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ewî şandiye ji we re, Xweda ji we re şandiye. Îtaeta wî bikin, riya xelasiyê çare ev e. Wehzerû hifza xwe bikin. Fe in tewelleytum Yanî hifza xwe ji bêemriya Xwedê Teala bikin. Fe in tewelleytum eger hûn pişta xwe bidin emrê Xwedê, hûn xwe ji bêemriya Xwedê muhafaza nekin, hûn îtaeta Xwedê û pêxemberê Xwedê nekin, fe'lemû bizanbin ennema ala rasûlînel belagul mubîn. Wezîfa pêxemberê me teblîg e. Piştî wî teblîga xwe kir û mesûliyetek li alî wî namîne. A îdî hûn wexta nakin çi were serê we, we heq kirî kiriye û hûn ê aqûbeta wê neheqiya ku hûn li ser hûn ê aqûbeta wê cezayê wê jî hûn ê li dinyayê jî bikişînin hûn ê li axiretê jî bikişînin. Ema ti mesûliyet, mesûliyeta pêxember teblîg e. Pêx mesûliyeta pêxember ne zor e. Pêxember zorê nake, pêxember teblîxê dike. Ê vê vêga jî dawetçiyê Îslamê, însanê dawetvan ê ku dawa Xwedê dikin, wezîfa wan teblîx e. Wê teblîxa xwe bike ama zor na. Ha wexta hinek çavsor der der derketin, bibine mani'ê ku nehêlin misilman teblîxa dawa Xwedê bikin, nehêlin dawetvanê Îslamê teblîxa dawa Xwedê bikin, Ha ji bo dersa çavsora bidine wa Xwedê cîhad ferz kiriye, cîhad heye. Cîhad ji bo çavsora ye ku dersa çavsora bide wa, ê zalim, ê ku di bin mane, ê ku wiha li xelqê çavsoriyê dikin, cîhad ji bo wan e. Ama çavsor di heddê xwe de bin, çi kes çavsoriyê neke, misilman jî çavsoriyê nakin, misilman jî dînê Xwedê ji însanan re bi teblîg, bi waaz, bi nesîhet, bi en riya qenc. Bi alîkarî, bi şefqet, bi rehmet dînê Xwedê ji insana re dibêjin. Çunku dînê Xwedê dînê şefqetê ye. Ne dînê şiddetê ye û ne dînê ewkê dînê Xwedê Teala haşa yanî ne dînê çavsoriyê ye. Fe in a'radû fema erselnake aleyhim hefîza. Di ayeteke dî de wiha dibêje, Eger ev însan pişta xwe bidine Xwedê, pişta xwe bidin pêxemberê Xwedê, li dînê Xwedê guhdarî nekin, Xweda ji pêxember re dibêje fema erselnake aleyhim hefîza. Me te li ser wan nekiriye hefîz. Yanî ille divê ku tu wan di riya heq de bihêlî û muhafaze bikî û felan bêvan bikî, ewk bikî viya na. Yanî Xwedê Teala dinya ji bo îmtîhanê çêkirî kiriye. Çawa di îmtîhanê de, di salona îmtîhanê de öğrencî serbest e. Ha, muallimê wî li wir e, ê ku dersa wî daye li wir e ama muallim mudaxele nake. Ew öğrencî riya soriya suala şaş jî cewab bide, Sualê şaş jî cewab bide ew muelim dengê xwe nake. Rast jî cewab bide dengê aferimekî nadiyê de. A ji ber vê nake dinya cihê îmtîhanê ye yanî însan di dinyayê de Xwedê Teala ji bo îmtîhan çêbe Xwedê Teala însan bi wî şeklî serbest hiştine ama beyan kiriye ji wan re pêxembera bi wasita pêxembera birê re ûn vê bikin Hûn ê hene cehennemê, hûn vî tiştê hacî bikin, hûn ê hene cennetê. Riya cennet û cehennemê ji wan re beyan kiriye, riya heq û edaletê beyan kiriye, riya zulm û heqiyê beyan kiriye. A bi wî şeklê ama însan di vê dinya hanê de serbest hiştiye ji bo ku îmtîhan çêbe. Îdî dibê in aleyke illel belagh. Yanî tenê wezîfa te teblîg e. A, dawetvanê Îslamê wezîfa wan teblîg e, wê teblîgê li insana bikin ya heq ji wan re bêjin. Ama bi wî şeklê hanêkê zor û ewkê li xelqê nakin. Fezekkîr di ayetke dî de Xwedê Teala dibêje, Fezekkîr innema ente muzekkîr. Xwedê bîne bîra insana. Dînê Xwedê ji xelqê re bêje, riya Xwedê bêje, Xwedê bîne bîra wan, heq bîne bîra wan. Tu muzekkirî, wezîfa te tezkîr e, wezîfa te ew e tu Xwedê bixî bîra insana, tu dînê Xwedê ji xelqê re teblîx bikî. Leste aleyhim bimuseytir, tu li ser insana ne museytir î. Yanî yanî zor û zorba, dîktator wiha bi ewkê ku îxtiyarîst, ewkê îxtiyariyê ji insana re nehêlî me ew wezîfe nedaye te. Ha wezîfa ew wezîfa Xwedê ye. Ê ku bêemriya wî bike Xwedê ezab jê re bişîne, Xwedê wî bavêje cehenemê, Xwedê li dinyayê bela musîbeta bîne serî, Rebbê kaînatê, Xwediyê kaînatê Xweda ye. Ew çi bike bike ama wezîfa te ne ew e. A ji ber wê wezîfa pêxembera vî şeklê hanêkê bûye, Xwedê dibê tu li ser wan ne museytir î. A ji ber vê nakê em yanî wezîfa pêxembera ev e, vê nakê em jî vê wezîfa hanêkê bike. Wexta ortama teblîgê hebe û gotina îslamê ji insana re rêj vekirî be, kes mani tine bên, ew ku mani tine bên, aha gerek em vê em vêna em bikin vê firsetê neberdin. Te dî ez mîsalekî ji we re bêjim bîle teşabe. Îro mesela pazar hene. Sûk hene, insan her kes malê xwe dibe pazarê. Ê hinek mesele tu jî tu radibî dixwazî ji xwe re tîcaretê bikî, tu jî radijî malê xwe tu dibî pazarê tu dixwazî bifiroşî. A wexta te malê xwe bir pazarê û ewa wanê xwediyê ewanê ku berê li pazarê ne Nehêlin tu malê xwe li pazarê bifiroşî. Rajne darê xwe wene pêşiya te û nehêlin tu bifiroşî. Tu malê xwe bibine mani'ê te ku tu jî malê xwe li wê pazarê bifiroşî. Ha tê çi bikî çara te çi ye? Tu serê xwe ji zulmê re natewînî. Tê jî rajî darê xwe tê bi wa re şer kî ji bo ku tu heqê ku çunku firotina mal di wê pazarê de heqê her kesî ye. Heqê te ye jî. Ha, ji bo ku tu riya xwe vekî ku tu bigî ji xwe re malê xwe li pazarê bifiroşî, tê bi wan re, tê bi wan re şer kî. Wa dar bilind kir, tê jî dar bilind kî. Ama wexta ji te re ji te re nebine mane, ji te re nebine mane, bibêjin tamam tu jî were malê xwe li pazarê bifiroşe, heqê te ye jî. Ha wî çaxî tu herî tu vê tu herî malê xwe li pazarê bifiroşî tu ranajî darê xwe û tu îdî va ji xeyrî xwe pê ve kesî di pazarê de nehêlî viya jî tê tu îdî zulmê dikî. Tu gereke dar îstîmal nekî ha malê hev tê malê xwe bibî pazarê tê bifiroşî. Ha îdî ev jî vî şeklê hanêkê. Îro teblîga dînê Xwedê ev pazara dinyayê pazar e. Şeytan jî tê de fikra xwe dibêjin, mumîn jî, pêxember jî, însan jî, misilman jî wê tê de fikr û dawa xwe yanî ji însana re bêjin. Ha, wexta ku şeytan ne û nekevine riya te û nebine mani'ê te ku tu dînê xwe, dawa xwe, kîtaba Xwedê, suneta pêxemberê wî, heq û heq, edalet, nebine mani'ê te ku tu li vê dinya ha ji însana re teblîg bikî li memleket, wexta nebine mani'ê te, tu jî ji xwe dawa xwe bêjî, wezîfa te gotina dawa te ye. Wa ma ala resûlî illa el-belag, wezîfa pêxember teblîg e. Ha tê vêya tê bêjî. Ama ku hinek werin bibine mani'ê te ku tu nehêlin tu dawa Xwedê bêjî û çavsoriyê li te bikin û vê pazarê ji ber te bigirin, pazara teblîxê, pazara te'lîmê, pazara dersê rabin ber te bigirin bibin mani', ji xeyrî başqe, ji xeyrî ku tu dar bilind kî, ji xeyrî wê çare nemîne, wan dar bilind kir tê jî rajî darê xwe. Stoyê xwe ji wan re natewînî. Çimku ev pazar ne a şeytana tenê ye. Pazara mumînayê jî û pazara şeytanayê jî. Şeytan jî Xwedê wî xuliqandiye, wez ew ew jî yanî îro Xwedê Teala ew firset dayê. Xwedê şey şeytan ji Xwedê re got ya Rabbî got heta qiyametê firsetê bide min ez jî fikra xwe bêjim. Xwedê got tu jî fikra xwe bi xwe bêje. Ew rê şeytan re vekir. Ew rê şeytan re vekir, îzna şeytan da ku fikra xwe di vê dinyayê de bêje. Xwedê jî îdî mu'min jî enbiya jî mu'min jî Xwedê Teala wezîfe da pêxembera jî ku hûn jî teblîxê dawa xwe bêjin. Ha îdî wexta şeytan bi rajine dar em ê jî rajine dar. Wextan şeytan nerajine dar, em gere nerajine dar. Em jî teblîxa dawa Xwedê bikin, em rabin bi zorê xelqê neyên misilman nekin. Çunku hingî ewk namîne. Îmtîhan namîne, îxtiyar namîne. Însan wê bine munafiq. Zahîren wexta qeweta wan bi me nekeve wê munafiqîtiyê bikin. Di dilê xwe de wê kafir bin, bi zahirê xwe misilman bin. Ê zerara munafiqa ji a kafira pirtir e. Ji ber wê nake em gereke vî tiştî nekin. Yanî normal mucadela îslamê ew ke îslamê ev e. Xwedê Teala tewfîqê bide me tev de, riya heq nîşanî me teva bide, heqiyê bi heqî bi me bide fêmkirin û me li pey bajo, batilî bi batilî me bide fêmkirin, me ji pey biqetînitîne. Wesselamu aleykum we rahmetullahî berekatuh. Tev de emanetî Xwedê bin heta nekî bernameke nû.